دوو مەسەلەیەن لەسەر پادیشاهیە خودێ لبا خەردەلێ و هەویر ترش ئیجار عیسا گوت پادیشاهیە خودێ مینە چییە و ئەز وێ بمینینم چە ئەو دمینێ vêyekê mirovekî libeke xerdelê bir û avê dibexçê xwe ew şîn bû û bû dar û teyrên ezman hêlînên xwe di nav çiqlê wê de çêkirin û wî dîsa got ma ez padîşahiya Xwedê biminînim çi ew mîna hevîrtirşê gojinekê hilda û xist nav sê çep ar heta ew hemû tirş bû. Ka pîroz Encîl, Slav û Rêz û şikû birayên hêj.